کوچبرên Serêkaniyê ji xwe amade dikin ku vegerin cîwarên xwe. Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco têkîldarî amadekariyên vegera axivî. Divan demê dawî de me gelek şopandin li ser ADP'kanî hewlê me ji bo vegera xelkê me Serêkaniyên ku di nava kampan de ne bi çi rê û rêbazan bi rengekî ewle vegerin gelek civînê me hatin çêkirin. Hesekê ew jî yek ji me re dadiyar kirin ku mijara vegera koçberên Serêkaniyê Girêspî Efrîn mijarekî gelekî sereke ye û her di nava em bêjin guftûgoyên ku di navbera rêveberiya Xweser û em bibêjin yên hikûmeta demkî de tê nîqaşkirin. Ez bawer dikim ku vegera xelkê me Serêkaniyê demeke nêz de wê pêk were bira xelkê me bêhêvî nemînin. Hêviya mezin em e demeke pir nêz bi rengekî ewle bi rengekî serbilindî em ê vegerin bajarê xwe. Em ê ji nû ve wê bajarê xwe hem saziyên xwe hem ewlekariya xwe hem bajarê xwe ji nû ve saz bikin û ev yek jî gelekî nêzik bûye.